Ji Jana Seyda helbestek li ser Helepçeyê. Zemînekî din. Li ber deriyên xewnekê ji kûraniya têkçûnê, têkçûyî li ber destên te yên ji baranê radiwestim. Li çehreyên xwe digerim. Di kolanên bûkaniya te ya birîndar de çavên xwe daliqandî li esmanê te yê xwelîreng dibînim. Serxweş in hêsrên te, serxweş in tiliyên te yên ji beybûnê, serxweş in riyên te yên ji sarîn û sosinan. Rûyê min diherike goristanan, tazî weke zarokeke tenha li ber sermaya qedereke pîç. Ne ji zû de. 16 sal in li deriyên çavên te yên bêsînor didim. 16 sal in xwelî li ser pêrîşaniya me dibare. Destên xwe yên bendewariyê noqbûyî bi aliyê perestgeha te bilind dikim û ayeta nalîna te dixwînim. Darên te yeko yeko dixwînim, çiyayên te ser bi ser dixwînim û dengê te heta têrbûnê vedixwim. Gulek di mêrgê de çilmisî bû an guleyeke dilovan. Bazek di dil de difiriya an razeke bêbinî. 16 sal in pejnê te li ser axa dilê min zengilekî li derveyî rojên cejnan lê dide. 5000 xewn, 5000 darbest û 5000 pêtên vemirî dayê behna sêvan tê. Delorî kurê min wê fêrişte te hilgirin û ba di te çavê Xwedê da biçîne. 16 sal in wekî xatir xwestinê xemgînî di lêvên te yên xeniqî da bêrikirin hişyar dibe. Di nava mijangê te yên bi deman tozgirtî neynik hişyar dibin. Perî hişyar dibin û şehlewendiya mirinê hişyar dibe. 5000 xewn, 10,000 çav û goristanên vêketî. 16 sal in li ber axîna te wekî rastiyeke derengmayî vedimirim. Li ber mewjên lêvên qîzên te û du piyên te yên ji girî û wêranan wekî gumanekê hildiweşim. 16 sal in kevokên rûreş di esmanê şewata te de li ser birînan difirin. Em ê di binê alên nenas de di biharan de bimirin. Biharên bî di asoyên porê te de şîna gelawêjan li xwe dikin. 16 sal in li ser zeviyên maça te simbileke nû bişkuvî me. Di adaran de balgeha xwe ji rondikan. Balgeha xwe ji rondikan dadweşînim. Ji xewnên aware û navê te li ser çûkên baranê dinivisînim. Dayê behna sêvan tê. Derazê keça min, wê zavayê te li ser gulhinaran were, li ser nergîz û nesrînan di adaran da wê li ser baskên seferê were. Derazê lawê min, wê bûka te pêxwas ji birîna spêdê derê, bêyî ku li deriyan bide, di nîvrojên hênik da memikên xwe yên ji dûkelê, ji tariya kirasên biqetîne û bi ser kenê te yê spî da daweşîne. 16 sal in li tengereyên te, li kenar û çolên te li gulfiroşekî digerim. Guleke ji rêwiyên te ra, ji penaber û celad û dagirkerên te ra, ji zimanê te yê wekî xaka dilê min zuhara û keziyê reviyayî ji ser dêmên êşa te ra. Gulekê ji golên te ra ên wekî aniha te û bejna hêsira te. 16 sal in li ser bedena te ji bilî goristanan nabînim. Jinên bi reşiyê xemilandî, kalemêrên temenê xwe li çayxanan derman dikin. Bi bişirînekê, bi pêtek girî li der û mizgeftên te û kuştarên bêsînor di awirvedana te da 16 sal in gulek di mêrgê da çilmisî bû an guleyeke dilovan. Bazek di dil da difiriya an razeke bêbinî. Ji jana Seyda.